Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dilxweşiya xwe bi kuştina terorîst Ebû Îbrahîm El Heşîm El Qureşî ku bi Hecî Ebdullah tê naskirin nîşan da û got, Xelkê Kurdistanê û bi taybetî Kurdên Êzîdî bi vê nûçeyê dilxweş in. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li hejmara xwe ya taybet li tora civakî ya Twitter ragihand ku pîrozbahiyê û stayîşa wê operasyonê li Joe Biden Serokê Amerîka û artêşa Amerîka dike. Herwiha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê got ku xelkê Kurdistanê bi giştî û bi taybetî Kurdên Êzîdî bi vê nûçeyê dilxweş in. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê got jî ku ji navbirina Emîrê DAIŞ'ê Ebû Îbrahîm El Heşim El Qureşî ku bi Hecî Ebdullah tê naskirin cihê dilxweşî û pêşwaziyê ye ji ber cînosaydkirin û kiryarên terorîstî yên El Qureşî bi dawî hatin, careke din DAIŞ şikest xwarê. Şeva borî hêzên Amerîka li bakurê Sûriyê di riya daxistineke esmanî ve ango Înzal Cewî li ser xaniyekî sê qat ku berpirsyarê yekê yê DAIŞ'ê Ebû Îbrahîm El Qureşî tê de bû karîn emîrê DAIŞ'ê dorpêç bikin. Weke ragihandina fermî ya Amerîka daye zanîn ku dema operasyonê de Hacî Ebdullah emîrê DAIŞ'ê li qatê sê xwe teqand û di encamê de zarok û hevjîna wî hatin kuştin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz ji Amerîka û hevpeymanan kir ku di programa piştevanîkirina pirçekkirina pêşmerge û artêşa Iraqê de berdewam bin, ji ber hîna metirsiya DAIŞ'ê bi dawî nehatiye. Ramî Ebdurehmanê Rêveberê Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ji bo Ajansa France Press ragihand, doh balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî bi serpiriştiya Amerîka proseyeke daxistina esmanî li nêzî bajarê Atmê li bakurê rojavayê Sûriyê proseya Înzal Cewî encam da. Şer û pevçûn bo dema di demijmêran berdewam kir. Herwiha Ramî Ebdurehman da zanîn ku ev proseya daxistina esmanî ya ku Hevpeymaniya Navdewletî encam daye, mezintirîn operasyon e ji sala 2019 an ve û heta weke îro. Ji ber ew cihê ku daxistina esmanî lê hatiye kirin, serkirdeyên tundrew weke berageh ji xwe re bi kar tanîn. Piştî bi dawîhatina operasyona esmanî hate diyarkirin ku emîrê yekê yê DAIŞ'ê li wê deverê bû, di encama operasyonê de hate kuştin.